Emîndariya Giştî Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê roja duşemeyekê meha şeşan sala 2020 daxuyaniyek derbarê rewş û binpêkirinên metirsîdar yên li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji aliyê grûpên çekdar ve têne encamdan belav kir. Têde ew binpêkirinên têne encamdan bi tundî şermezar kir û dexwazek bilez ji civaka navdewletî û Tirkiye kir ku ev kiryar û binpêkirinên metirsîdar yên rojana werne rawestandin û kesên berpirs di ber van binpêkirinan de bi tundî werne sizadan. Kopiyek ji daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Anekesê ji bo radyoya Rêbas hatiye şandin û têde wiha hatiye. Deverên Efrîn, Girê Spî û Serêkaniyê taniha rastî binpêkirinên metirsîdar ji aliyê grûpên çekdar yên piştevanîkirî ji Tirkiye re tên û bi taybet li Herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê û derdora wê ku rojana ew dever rastî kiryarên li dijî mirovatiyê serbarî proseyên dizî talankirin, şewtandina mal û milk û dikanên welatiyan û zeviyên zeytûnan jî têne şewtandin. Herwiha Enekesê di daxuyaniya xwe de guhertina demografiya ku ji aliyê grûpên çekdar ve li ser Efrînê tê kirin şermezar kir. Herwiha Enekesê di daxuyaniya xwe de behsa binpêkirinên dermafê welatiyên Kurdên Efrînê têne encamdan, mîna revandina ciwanan û eşkencekirina wan bi rengekî hovana ta ku jiyana xwe ji dest didin. Herwiha behsa revandina jinên Kurd û zîndankirina wan di zîndanên nehînî de û ew muameleya ku li gel wa tê kirin dûr ji prinsîpên mirovahiyê ne. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî got ku ew van kiryar û binpêkirinên hovanaiyên metirsîdar di derheqê welatiyên Kurd û hemû lawên Efrînê û deverê şermezar dikin û daxwaz ji civaka navdewletî herwiha Tirkiye jî bi rengekî bilez dikin ku ev binpêkirin werne rawestandin û kesên berpirs di ber encamdana tawanan de tundtirîn siza li ser wan were sepandin û kar li ser derxistina van grûpan ji herêmê were kirin û rêveberiya wê ji bo xelkê wê were radestkirin. Enekesê di dawiya daxuyaniya xwe de daxwaz ji welatên Zûlhêz û netewên yekgirtî û rêxistinên mirovahiyê kir ku bi miletê Kurd re li wê deverê rawestin û alîkariya wan di nehêlana êş û azarên wan de bikin û rêlêpêşiya rêxistinên mafnasiyê navdewletî û ajansên ragihandinê vekin da ku binpêkirinên rojanayên têne encamdan belge bikin û kar li ser dîtina ewlehiyê û aramiyê li van deveran were kirin. Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê yekê meha şeşê 2020